Îro merasîmek li gundê Koço yê Şingalê hebû, 41 rûfatên şehîdên din bi axê hatine spartin. Di merasîmeke ayînî ya Êzdî ku bihat bo rêkxistin, berpirsên nêvdewletî û hikûmetên Herêma Kurdistanê û Iraqê tê de beşdar bûne. 41 rûfat bûn heta nûke jî 300 din mayne. Pişkînên DNA bo hatîne kirin li bendê ne heta ku encamên evan pişkînan têne aşkirakirin piştre dê termên wan jî bihêne vegerandin jî wan jî bi axê bispêrin. Hejmareke xelkê gundî bo hevkarê me Eyûb Nisrî axivîne behsê ewan nexweşiyan dikin, ewan birînên xwe yên bi kul dikin piştî ku DAIŞ'ê ev bi serê wan aniye. Hinekên ku axivîne dibêjin ew dixwazin ev rûfatên ku heta nûke hinek mane ji goran nehatîne derxistin, pişkinîn bû nehatiye kirin, nehatîne vegerandin. Ev hemû bi hev re, hemû bi hev re kar bû hat bakirin, hemû pêk ve bi axê hat bane spartin da ku ev birîna wan biba yek carî. Weke ew dibêjin her careke ku rûfata bû vedigerînin careke din birînên wan careke din nû dibin. Li ber dengê def û şibaban wekû muzîka pîroza ola Êzdiyatiyê, rê û resmên veşartina 41 rûfatên gundê Koço hatine gêran. Yên DAIŞ li sala 2014 gule baran kirîn û di gorê bi kum de veşartîn. Piştî gorên wan hatine heldan û pişkinînên DNA bo hatine kirin, hatine nyasîn. Kiçê Emo êk ji wan kesan bû ku hatiye gule baran kirin. Paşî bi birîndarî rizgar bûye. Ez yek ji wan bûm, ew ê bi min re hatine kuştin, gelek ji wan jî haliyên em yanî gelekî şiûrekî bi zehmet e. Yanî ez rast e Xwedê ez xelas kirim bes bi hor bikî em niha jî em yanî em em xwe hesab dikin min mirîne yanî wextê hero tu karî sê ewan carkê dît û mir û çûn bes em heroj heroj yanî birîna me vedibe û heroj em dimirin. Tabûtên rufatan li ser milên kesûkarên wan berev goristanê birin. Ev cihê xweşiyê bû, cihê dawet û dîlane bû, cihê ev medresa ku em tê de derisîn îro bûye cihê şehîda. Û min zehmet e ji weke cara dî bab û birayên min û kurmamên min tê de bûn vê carê. Metrin cara dî bab bû, kurmam bûn, mam bûn vê carê biraya û xala û dapîre yanî li me bi zehmet in. Firqa kitekî ji me nîne, em hemû êzidî ne bes her li me bi zehmet e. Di hêrişa DAIŞ de bû ser Şingalê. 1293 kes hatine gulebarankirin û 6417 kes jî hatine revandin. Çarenivîsê zêdetir ji 2800 kesan diyar nîne. Xwedê meselen here çendekê te diye dînên. Vêca em divê meselen belkî pêk re şimare dînên û here hecî roja heke bînên tê bijî ew roja heke DAIŞ ew kuştîn serêk de tê bijî ew roja li ma gulên me giranên. Me divê meselen Belkî pêk re ji me re dîn û çareser dikin û ber vê alemê û. 145 rûfatên gundê Koço bi du geran li gundî hatine veşartin. Pitirî 300 rûfatên dî yên ku ji gorên kum înayne derê, hêşta pişkinînên DNA temam nebûyne ku bihêne nyasîn. Ji ber pîroziya rojê di ola Êzdiyatiyê de ew berê miriyên xwe dene aliyê rojhelatî. Heta nûke ji koma 90 gorê bi kum yê Şingalê ku hatine aşkerakirin, tenê 25 ji wan hatine heldan. Lewma kesûkarên qurbaniyan dixwazin ku zû evên mayî jî bihêne heldan û rufatên wan bînin û li gorî ola xwe axêz pêrin. Eyûb Nisrî Rûdaw, Gundê Koço, qeza Şingal.